Merhaba jwara, hum xêr hatin kanala Pirtûk Hezê. Ez ê di vê videoyê de behsa pirtûkên xwe yên nû bikim, pirtûkên ku nû min kirine û li pirtûkxaneya xwe zêde kirine. Ez ê yek bi yek van pirtûkan bi we jî bidim nasîn. Beriya wê dibê ji bîr nekin, bibin aboneyê kanala Pirtûk Hezê. Behecî bînin û bi derdorê xwe re jî parve bikin, helbet şiroveyên xwe jî lê zêde bikin. Ji bîr nekin ji bo piştgiriya Pirtûk Hezê jî hesabê Patreonê bitekînin. Niha ev pirtûkên ku min nû kirîne li pirtûkxaneya xwe zêde kirine yên di meha îlonê da min kirîne. Ev nihê îlonê ye îro. Di nihê îlonê da min heta em bijin heta nihê îlonê, dihê îlonê min gelek pirtûk li pirtûkxaneya xwe zêde kirin. Min xwest ez van pirtûkan bi we re jî parve bikim. Bi we jî bidim nasîn. Hûn jî bibînin ka min çi pirtûk li pirtûkxaneya xwe zêde kirine. Ez ê yek bi yek dest pê bikim. Ev pirtûkanan ev pirtûkên ku min ji mawa kitabê, mawa pirtûk kafeyê kirine, mawa kitap, mawa pirtûk an jî li Mêrdîn Qoserê ye, li navenda Qoserê ye ji xwe. Dema ez çûm ezmûna zanista ezmûna zanistê ya ji bo beşa lîsansa bilind ya beşa Kurdî. Ez gel hevalê xwe em çûn mawa pirtûkê jî li wir konser jî hebû, konsera Koma Avestayê. Li wir him pirtûk tên firotan ji ber ku ciyekî wek him cê pirtûkane pirtûk tên firotan tên xwendin kafeye û bi vî hawî carna konserên pirtûkên xweş jî çêdibin. Ji bo min jî gelekî baş bû ku ez tevlî konserê bûm. Niha ez werim pirtûkên ku min ji wir kirine yek bi yek ji we re bêjim. Ev pirtûkek xweş zû gotin yê ku em bijin ev nivîsê amedekire devlikên kelegorî ji Avestayê ev derketiye. Zû gotinokin ku hûn zanin Kurdî de zû gotinok henin. Pişta pirtûkek dîsan folklor û edebiyata gelerî nivîskar Necat Keskin ji Weşanxane Avestayê hatiye çapkirin. Ji bo min ev girîng e ku ez tevlî ezmûnê bûm ji wê edebiyata gelerî pir senim. Pişta edebiyatê zazakî analîzê eseran nivîskar İlyas Sakman ji Weşanxaneya Peywendê ev jî xebateke dîsan zanistî akademîk e. Bi zazakî ye di milkî ye. Min xwest ev jî li pirtûkxaneya min zêde be ku ez jî hêdî zazakî jî êdî fêr bibim. Pişta romanek ya Çiğdem Baran li peravên torên evînê ji Weşanxaneya Ronahî hatiye çapkirin. Pişta pirtûkeke helbestan ya Rêdûr Dicle bi navê Kêsek ev jî ji Weşanxaneya Lîsê hatiye çapkirin. Dîsan romanek ya Çorê Arda ji Weşanxaneya Belkî ev jî hatiye çapkirin. Dîsa romanek ya Şahînê Bekirê Soreklî Pisîk jî xewnan dibînin ji Weşanxaneya Lîsê hatiye çapkirin. Dîsan romanek ji edebiyata Kurdî ya Bextiyar Elî Êvara Perwaneyê ji Weşanxaneya Avestayê hatiye çapkirin. Ev pirtûk digel min tune bû. Di sahafan da jî mixabin ez rast nehatim. Lê li wir rast hatim û heman kirî. Dîsan ji edebiyata Kurdî Handa, pirtûka Handa nivîskar Stîdar jî ji Weşanxaneya Lîsê hatiye çapkirin. Em dîsa berê xwe bidin wêjeyê edebiyatê bi navê Derb ev biborin. Ev jî çîrokin yên Bahoz Baran ji Weşanxaneya Avestayê hatiye çapkirin. Bi rastî çîrokên Bahoz Baran jî xweşin me ya bi navê Giza bavê xwe jî min xwendibû. Me ser wê jî dîsa civînek çêkir wek xwendekara. Ew jî çîrokên Bahoz Baran xweşin. Dîsa pirtûkeke çîrokan ji wêjeyê ji edebiyatê Şev, Ba, Baran û Tu Fewzî Bilge ji Weşanxaneya Ronahî hatiye çapkirin. Pişta romanek ya Muhsin Özdemir Sê Tilîlî ji Weşanxaneya Ronahî hatiye çapkirin. Ev jî şanoyeke ya Ereb Şemo bi navê Koçekê Derewîn. Di kurmancî de şanoyeke ji şanoyên ewil piyesa 1930 ye. Sala 30 de ji Weşanxaneya Belkî ev jî hatiye çapkirin. Dîsan romanek ji wêjeya Kurdî ya Ömer Dilsoz bi navê Çar Kotra Çar Çela ev jî ji Weşanxaneya Lîsê hatiye çapkirin. Dîsa ji wêjeya Kurdî pirtûkek romana ya Ciwan Serhedyan Gor a Zinde
ev ji weşanxaneya sınırsız de belê hatiye çapkirin. Ji edebiyata klasik ya Kurdî pirtûkek bi navê Sirrul Mehşer ya Feqe Reşîd yê ku amade kirine Ahmet Gemi û Nezîf katılmış weşanxaneya Peywendê hatiye çapkirin. û bi vî hawî min pirtûkên ku ji mava kitabê kirîbûn min ew bi dan nasîn yek bi yek navê wan got ne pêkanê ku ez derbarê pirtûkan da zêde tiştekî bêjim biyar ku me hên nexwendine. Pişta ez werim dîsa hevalên ku li Mêrdînê li Qoserê ne dikarin ji mava kitab mava pirtûkê him pirtûkan bikirin û biçin li wir çayî vexwin çay û em bijin vexwarin henin li wir axir xwarin vexwarin jî heye û li wir dikarin pirtûkan him bikirin peyda bikin û him jî pirtûkan bixwînin ciyê xwendinê jî û li ciyê terasa wê jî wekî din dîsa carna wê ez bawerim konser monser jî çêbibin dikarin tevlî wan jî bibin. Ev jî bo Qoseriyan rastî derfetekî gelekî baş e. Ji Amazon.comê jî min çend pirtûk kirin da Amazonê de jî niha erzanî heye heta hûjdê meha îlonê dûr da jî gelek pirtûkên Kurdî gelek erzan hûn dikarin peyda bikin. Ez jî li pey çend pirtûkan bûn min ew dûr da ji xwe bi erzanî kirin. Ji ber ku belkî heval dibêjin tu ji pirtûka Kurdiyan jî pirtûkfirêşên Kurdî çima nakirî ez ji wan jî gelekî dikirim lê pirtûk bi rastî gelekî biha bûne ev jî heye. Ji ber wê ez jî mehane herî kim niha wedît çû ev meha îlonên nav 10 rojan da wedît min gelek pirtûk kirîne hîn hene. Ez mehane herî kim 30 pirtûkekî dikirim. Ji ber wê ez bi şekîl zêde lêkolîn dikim ka ez ji ku kîjan pirtûkê û bikarbim bi erzanî bikim ji ber wê. Ev jî pirtûkên min ji Amazon.com TR'yê kirîne. Ya Ahmedê Xanî bi Kurdiya îro memûzîna Ahmedê Xanî ji aliyê jan dost ve hatiye amade kirin. Bi rastî gelek xweş e. Ev ya min yek hebû mixabin sala çûyî winda bû. Di pirtûxaneya min de dibe ev teqez hebiya dîsa. Ji ber wê min ji Amazonê ev bi erzanî yani wekî din çekî bihaye lê min bi erzanî ji wir peyda kir. Bizanim kateya maye nemaye. Dibe ev teqez digel ve hebe. Ji ber ku bi Kurdiya îro memûzîn ne ji me re vedibêje ku em baştir fêm bikin tê bigihîn. Pişta pirtûkekê ser tenduristiyê alîkariya destpêkê ji aliyê Doktor Erdal Sipan ve hatiye nivîsandin. Ji weşanxaneya Sîta vê hatiye çapkirin. Ev jî genç tiştekî xweş e ku derbarê em bêjin têgehên ewkin ku hem himî ê Kurdî bizanbin û him jî mesela tenduristiyê de bi Kurdî bixwînin û bi Kurdî yani bizanibin. Ji Amazonê pirtûka herî dawî destpêka edebiyata Kurdiya klasik doçent Doktor Abdurrahman Adag nivîskarî ji weşanxaneya Nûbiharê ev çapa sêyem li ber destê min e. Lê gel me hebû lê ew neya mibû me xwendiye jî carê dîsa ji bo ezmûnê jî ez gelekî min nêrî xwend jî not têbînî wergirtin. Dibê bila ev ji pirtûxaneya we de heve ji bo edebiyata Kurdiya klasik. Pişta em werin ji Stenbolê Ekrak kitabevî sahaf heye. Sahaf heye ekrak sahaf. Carna disa mi gelek caran jûr gelek pirtûk kirine li wir jî pirtûk gelek erzanin. Yani bi rastî jî pir erzanin. Kurdên Stenbolê Kurd Stenbolî dibe li Fatihê navça Fatiha Stenbolê li nêzîn Nûbiharê weşanxaneya ciyê Nûbiharê ye. Min ji wir jî îro çend pirtûk hanîn. Ez wan nîşan bidim. Pendên Şafii İmam Şafiiye ev yani pirtûkên çekî yên dînî yên ser dîn olê ne bi Kurdî yani bêm dînê ole ku em pê bawerin an ne pê bawerin ê ku civaka me zane axir kultura me li ger wê çêbiye dibe em hay jê hebin bixwînin û pir cara em dibêjin em bi dîn xapandin falan yani ev gotinek heye dibe vê gotinê jî em vala derxin bi çi hawî dibe em dîn baştir bizanibin. Yani ne mecbur e illa jê bawer kirin nekin ev tiştekî din ama dibe em bizanibin. Bi Kurdî. Siyera Nebî derbarê jiyana pêxember da Ebul Hasan en-Nedwî nivîskare wergera bo Kurdî ji Erebî bo Kurdî mela Muhammed Bêrkevanî ji weşanxaneya Nûbiharê hatiye çapkirin. Dîsan ji Nûbiharê ji aliyê Aziz Samur ve werger çêbiye bi navê Çîrokên Mesnewiya Hezretî Mewlana ev jî bi Kurdî hatine wergerandin. Pişta romanek heye ya bi navê Filozof nivîskar Lokman Polat helbest çanda nûjen yani ev Stockholmê hatiye çapkirin ev jî di sahafê de hebû romaneke. Herî dawî jî dîsan pirtûkeke dînî ya
İmam-ı Nevevi ya binavi Riyadus Salihin Bağın Qencan ji aliyê ev hadisin pêxemberin pirtûkekî di nav em bêjin Müslümanan da aliyê hadisê de pê bawer e yani pirtûkekî qerase ye giring e ya İmam Nevevi wergera wê Mele Salihê dihî kiriye ji weşanxana Nûbarê hatiye çapkirin ev çapa 2009 ye lê çapa wî ya dawî jî heye 2017 ew jî heye em xwest bila ev di pirtûxaneya min de be bi vî havî em vanan jî bixwînin kurmanciyekê paqij û xwerû heye ji ber ku haya min jî hem xwendiye jî hinek qismek wê bi vî havî pirtûkên ku min ji pirtûkên ku min meha îloyên de kirîne ev pirtûkan min çend hebûn ez bijmêrim hejmara wê ji were bibêjim ji ber ku min jî nejmartiye 3 6 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 pirtûk min di meha îlonê de niha di vê meha îlonê de min kirîne wekî min got ez ê mehane 30-40 pirtûkê herîkên bikirim wê hê mehe ji xwe me nîvî nekiriye bi vî havî pirtûkên xwe nû min bi we da nasîn gelo we çi pirtûkirine di vê meha îlonê de hûn dikarin di bin vîdyoyê de binivîsin û divê pirtûkên Kurdî ji xwe re peyda bikin bikirin û bixwînin heta vîdyoyekî din li xwe baş binêrin